Evar baş temaşavanên hêja îro çarê zivistana pêşin e nîvanê min Deniz Berxwedan Semirciye sernivîsa programa min çîroka Kurdekî Çorumê. Deniz bixe Kurdekî Çorumê ye jiyana wî de rastî pir taybetî hene. Em ê îro bi Deniz ve sohbet bikinê. Deniz tu bi xêr hatî? Zor spas Kekî Elî. Tu çi dikê rindî çewayê tu kujanê bikartînî çi dikê rindî çerriyê çewayê Zor başım spas dikim bajar min dibijin çi donî rindî ver dibêjin he bajarê te yani Türk nizam te ji Türkan bîstiye Türk wexta dibêjin ya senin yaptığını bir Çorumlu yapmaz. Tiştekî tu dikê yekê Çorumî nake niha Deniz bixe Kurdekî Çorumê ye em ê nîşan bidinê yekekî Deniz dike kesê dinî nikarî bike. Deniz daviyê ez ê derheqê Kurdê Çorumê de yan zî di harîta Çorumê de hinek malumat bidim min medyayê de bi dest xist berê ez ji te dest pê bikim tu xemnaskirin bide daviyê wextît harîta Çorumê nîşan didinê li ser wî hinek wekan dikinê şîrovan dikinê fermo tu na qeziya te ye. Zor spas wez zor spas ya Çarpîl TV û Kekî Elî Kemal dikim ji bo vî programê. Navê min Deniz e û ez 36 salî me li Danîmark hatime dinê li Danîmark çêbûme ez çawa bêjim 200 sal berê kal û bapîrê min yan kalkê min jî kes serî sed nizane lê tê tehmîn kirin ku jî Adıyaman, Malatya, Maraş, Van Deran hatin Çorumê yani surgun bûn jî Çorum re 5 sal berê jî hatin Danîmark wek karmend yani bavê diya min wek karmend hatibû Danîmark ez jî li Çorumê hatime dinê lê bibûre li Danîmark hatime dinê li Danîmark çêbûme û îro wek nivîskar li Danîmark kar dikim min hata niha 6 pirtûk derxist nivîsî li ser 2 pirtûk li ser Tirkiye 2 pirtûk li ser Daeş yani ew rêxistina tundreva Dewleta İslamî ya li Iraqê û Sûriyê bi Tirkî wek IŞİD tê naskirin û pirtûkek li ser dîroka Kurdistanê û yekî din li ser şîrovakirina Quran yani Quranê Kerîm û 2 pirtûkên din tê rê dana û ji bilî wî ez rojnamewanim min beşa rojnamegerî ya zanîngeha Başûra Danîmarkê li bajarê Odense xelas kir û ji bo rojnameyên Danîmarkê wek freelance yani wek rojnamewanekî serbixwe min şol kir heta me. Erê tu zarotiya te li Danîmark tu li Danîmarkayê bixê hatî dunê malbatekî kurmancî wek ez dizanim dapîra te kalkê te wan kurmancî xeber didan li diya te bavê te xang birayê te kes kurmancî nizanî te çawa kurmanciyên kir çi tan înteresa te peyda bû tu çend salî bûyî Yên herî kalopîr Kurdî dizanin di nav me de di nav Kurdî Çorumê de yên herî ixtiyar yani dê û bapîr û dapîrê min dizanin ne Kurdiyeke pir baş lê dizanin gotinin rojane dizanin dê û bawê min Kurdiya wan zayîftir e jî ew yani nikarin tiştin zehmet bi Kurdî bêjin û em pênc xwişk birane yên din kelimek yani gotinekî Kurdî nizanin ez li wir fêr bûm çawa fêr bûm min guhê xwe dida muzîka stranên şîwanper war Ciwan Haco Alî Baran wê demê tê bîra min kes nexwest kaset an CD wan bikire kes got em ê ser YouTube guhdar bikin min got na ez dixwazim CD wan bikirim jî ber ku wê demê dikarim çi dibîjin teksta muzîka wan jî bixwînim yani û bixwînim min gotinên stranên wan jî bixwînim û fêr bim her wiha bi sedema ferheng jî fêrî Kurdî bûm her wiha zimanê dersa zimanê Kurdî ser înternet hebû wisa fêr bûm bi xwe neçûm kurseke
fiziki az neçum her wiha jî gelek Kurdî İranê hatibûn Danimark Kurdî ji Kurdistan Rojhilatê ji bajarê Urmiye wekî me kurmancî diaxivin ne soranî kurmancî diaxivin û wexta ew hatibûn Danimarkê nû hatibûn taze hatibûn û zimanekî din ne dizanin ji ber wê jî yani ew Danimarkê ne dizanin ez jî Kurdî baş ne dizanim wexta mirov wisa dibin mirov mecbûrin bi hewra qise bikin ez mecbûr bûm bi Kurdî biaxivim ji ber ku Danimarkê ne dizanim wisa jî Kurdiya min baştir bû Kurdiya te tu çend salî bû wekî çend salî dest bi Kurdî kir 20-21 2-3 tişkî were ana te 20-21 salî da dest bi Kurdî kiriye ana tu dikarî derkevî programekî bi Kurdî çêbikî lê kesên me hene mesela Kurdî diaxivin derbayê Kurdî zimanekî derê nizanin zimanê Tirkî nizanin heta 20 salî axe piştî wî diçin bajarekî Tirkan di ser dike ebûne wek çi dibêjin wekî kevekî Tirkî dixwînin lê giştî kurmancî bîr kirine wisa rast erê ev pir yani psikolojikî pir interesant e lê tabî yên ki li Ewropayê mezibûne li Ewropayê dijîn belkî wî psikolojiyê fam nakin lê li Tirkiye psikolojikî wiha peyda dikin pir giran millet psikolojikî pir giran da dijî ez niha tabî hindekî temaşevanê me nizanin li Çorumê rewşewa bû hejmara Kurdan çi bû ez bixir li Ankarê mezin bûm zarotiya min li Ankarê derbas bû hem Ankara nêzîkî Çorumê hem zî cîranê me ji her bajarê cîranê me hebûn ez li vê demê li Beştepê dimam cîranê me Çorumê zî hebûn hevalê min zî hebûn wekî dinê min wexta memûrî kir ez 18 salî bûm wê demê li fabrikayê de müdürê me ji Kurdê Çorumê bû derbayî wî çend kesê dinê zî ji Çorumê kar dikirin wan kurmancî xeber dida min jî kurmancî xeber dida ew niha tabî Kurdê Çorumê wexta wan Kurdî xeber dida berê niha ji ber ke ew zêdetir asîmlê bûn wekî Elevî tên nas kirin tu belkî li mintiqa me zî di wexta pirsikê tu kîyî çi yî berê digotin em kurmancin niha dibêjin em Elevî ne werxuya ye polîtikakî zanetî ye ba Tirkan ki berê tişkî dinê derxine pêş daviyê zî wexta ziman tin nebû ew zî hêdî zaten tê bîr kirin daviyê bi temamî asîmîne dibin li Çorum jî informasyona min peyda kir dibêjî gora defterên tarîr ya 1463 ku nîşan dide Kurdên Anadoluya zêdetir piştê Yavuz Sultan Selim zêdetir piştê şerê Çaldıran hatiye şerê Çaldıran 1514 ye ev tê wî mane ki wexta serê defterên tarîr dikin wî tarixê 1463 zêde gundan navê Kurdan derbaz nabî li wan aliyan lê carekî de piştî 1500 hejmara wan navê wan zêde dibî ew zî nîşan dide ki vanan bi tesîra wî hatine zaten wexta Sefavî bin dikevin gelek Kurtên sürgün kirin mecbûr dimînin ciyê xe barê xe terk bikin ve goça ana goç hinek sebebê ekonomîk sene di sala 17 û 18 da berdewam dike zêdetir kes Kurdê Çorumê ji Adıyamanê Dersimê Malatyayê Elazığ wan deran hatine tabî Sêvaz wexta derbaz virê dibin li ser Sêvazê derbazı wêrê dibin em wî dibin gora 1933 dahiliye vekaletî bi navê gundên me köylerimiz kitabî derdixînî divî da bi sedan navê gundê Kurd kurmanc derbaz dibî li Çorumê paşê ji aliyê Cumhuriyetê de vanan derdixinin vanan derdixinin navê Tirkî lê dinin zaten em wî çîrokê giştikê dizanîne
Dema Osmanlıyan da Çorme kadılığı hebiye bok probleme nabayna Kurdan da çedibi van halbuki navi biz ekradlık kadılığı kadetiye ekradiye biye disan 1923 vekta hecmartına nüfus ete çekiri levre nabtene le bajar Çorme devde hezar yani 12000 sesede devyek 12000 sesede devyek kesan gotiye em Kürdini em vedeme nüfusa Türkiye bi tamamı 2 milyon yani 12 milyon bu hep çaran zedebiye evde mümaneki eğer enbiya veki temel begirni ana nüfusu Kürdi Çorme li bajer neziki 8000 evi bu buna. Evzi xuyaya ki pir kesan xebe şartiye, pir kesan belki ne verin ya bibejin, pir kesi belki bu ne Türk tişki dineye. Befermo em tu tedaviye levre mektep xat, mekteba rojnevani ez baverim te bir rudavê razî kar kir. Ne ulu? Wek freelance yani roşnamevana ki ser bixwe min ji bo malpera Ruda a İngilizî kar kir. Her wiha wê demê li Almanya rojnameyeke fîzîkî ya Ruda derket bi zimanê Kurdî bi kurmancî Soranî di beşa kurmancî de min car caran makale gotar nivîsî. Eri va kitabê te tu dixwaziye ji kitaba kujan kitabê te dixwazî dest pê bike dereqê kitabê xe da informasyon bide va dixwazî ji îşê de em dest pê bikine Silêv İslamî Stat Ew pirtûk heye hêsir di destê Daeş de girtî di destê Daeş de. girtî der destê Daeşê de. Erê ev çîroka kê ye xanimekî ye Ew xanima Xaliye jineke Şengalî ye û 27 salî bû ketibû destê Daeş wexta Daeş êrişî bajarê Şengalî 3 tebaxê 2014 de kir. Wekî tê zanîn Daeş 6407 êzîdî rawandin. Mêrên wan hatine kuştin, serjê kirin. Zarokên wanên yani lawkên wan korên wan hatine şandin ji bo perwerdeya cihadî ku bibine êrhavên terorîstên Daeş û jin û keçên wan jî wekî tê zanîn wek çawa bijim hatine rawandin û wek koleyên seks hatine firotin. û ew xanima Xaliye jî ez di pirtûka xwe de ew min jiyana wî hayata wî kir pirtûk ew jî hate rawandin û gelek zulm zorî dît hate tecawuz kirin çend cara hatiye firotin ji bo ji çar emîrên Daeş re ez behsa jiyana wî dikim her wiha ez behsa ew genocide yani ew komel kujiya soykirima êzidî dikim min hetanira li gel 15 jin û keçin êzidî heypeyvîn yan reportaj kir ku hatine ku ketibû destê Daeş û rizgar bûn û hate tecawuz kirin yê herî biçûk keçeke 8 salî bû li Almanya dijî min li bajarê Stuttgart dîtim. Almanya ji sala 2015 heta îro hetanira 1100 êzidî qebûl kirin. Deriyê xwe vekir ji bo 1100 jin û keçin êzidî ji bo ku alîkariya wan bike yani dermana nefsî yani dermana psikolojik bide wan. û rewşa wan pir zehmet e pir travma dibînin, qabûs dibînin, ditirsin. Gelek mirovên wan jî hene ku rewşa wan hêjî nediyar e yani ketibû destê Daeş û heta niha nehatine dîtin. Wekî tê zanîn heta niha ji wan 6000 bêtir êzî ku hatibû rawandin ji aliyê Daeş ve nîvî wan nehatine dîtin. Kes nizane çêlê wan hatin. Peki piranî ev kesekî nehatine dîtin ev mêrin yan jinin?
لجمع استاتيك هي او دبجه بور استاتيك دبجه كو نيفي وان مير او تشربجن ميرو لاوكن نيفي وان جينو كاتشن اري yani merov veke famdik mümkün evjine ki var revandan handik aliyan des arabandan elle gundan verwe le ev meranan jibovan ne hocane belki hatine kuştun praniyavan اجو صد فكرة eri peki yekekin ha travma ki ver derbaz bu yani istatistikçi nişandı da ev vanan disandıkarın ve gerin jiyaniki normal yani per vakti kişini hene kezdetin dikevin depresyonu revçe vaya. از یکی ناستکم لألمانيا او جي كتبو دست داعش نها يعني دستي خود دقري هرتم دستي خود دقري يعني Destike gezdike yani he? Gezdike dستي خود gezdike از باورم دي واري نفسي دست psikolojik de pır ravşana wî nebaşe hinek kesin din jî hene ku yani bi rastî jî muşkileyên pirsgirêgin psikolojik yên wan hene hinek din hene giran hêdî baştır dibin zimanê Almanî fêr dibin û hewl dibin vegerin ziman jiyaneke normal asayî berxet edin ez mesele komenta kir derekete da gerek qeziye baştên gotin slavê guhtaran heye temaşevanan heye yek ji wan mesela evîn tatvanet nastike belkî ev zî te nastike vekî din hevalê dinê zî giştik pes nate didin dibên gelekî jî re rastî ez kevxaş bûm ez niha helbet em hinekî dinê servekê bisekinî ser azad dîlokî her bijî birayê hêja ez ji qurbanê hestên te yên Kurdî bim xwazî hema ji sedî der ji nüfusa Kurdan wek te hestên xeyên netewî hebûna dibêjî lê tabii min gerekî merak kir tu wexta kurmancî xeber didî xan birayê te dinê kurmancî nizanin ew çi dibêjin mesela wexta te gotinê got çawa cewab din te وقتا از لجم وان کردک دبینم و لگل وان کردی باقم yani لگل yani havale خوی کردی dağım hoş Brian من dibijin ya Deniz sen ne diyorsun ya yani ya Deniz uçu bir yani jiberku falan o dev bağımın ju usat dibijin jiberku o biçek kurdi dizan ne yani Kurdiya harimata Sivas falan dikine Kurdiya mun falan Kurdiya te fam nakin. Eri. Le Kurdistanê mesela ji bo malumatê te heye ji bo van kesekê DAEŞê îşidê vek kiriye revandiye yan zî tecavüz kiriye li wan deran merkezê navîngehê psikolojik hene yan tinin هي لچاوا بجیم او امکان درفتا الیکاریا پسیکولوژیک نفسی لکردستانه لعراق لسوریه لروشلات ناوین بگیشتی کیمه اری او لالمانیا بهتره لالمانیا او جینو کچین ازدی کود دست داعش تمانو روزگار بوم جبوان باشتر بو کو بچین المانیا جبر کول المانیا گلک پسیکولوگ هنه کردی جیت زان اری او لعراقی نمونه وکی از دزانم تقریبا 25 پسیکولوگ هبو همو جی میرن همو جی مسلمان اری problem او جنو کچین ازدی جبرو تشتکو قومی تشتینکو دیتن çava bijim pırlı diji İslam'ı bu. Anji İslam'ı dıtırsın, İslam'ı bir geçti dıtırsın. Jiber tecrübeye wan be daşra. Ev naxwazım biçin mereki ecnebi, mereki biyani o mereki Müslüman o bahsa tiştek veki tecavüz bikin. Eri yani eri vekta wan vek tecavüz kar dibinin biçe meseleyi o civan ra kaldı ki jiberki vekta kalam mesele ki ver sırrı mesele ki veri mühim
qalavi Esas. meseleydi te dixwazi ki ew zî empatî nîşan bide lê tu aliyê dinê de dizanî ki ew probleme dikarî bibî xalî problem belkî dikarî probleme te zêde bibî. Erê. Erê gerekî mühim e xuya dike ki baveriya jinên Yezîdî zêdetir ji Ewropayiyan tên ji ber ku ew bikaribin terapî bibin lazim e zaten beşê ji terapiyeyeke ew bikaribin bipeyvîn derheqê derdê kulê xwe de bi vekirî bikarin bipeyvîn peyvîn bixe tedaviyê lê wexta civat îcazê nade wekî yan zî çi wekî veka civatê îcazê nade yani pîvanên civatê îcazê nade ew nikarin bi rehetî tiştê xwe bibêjin qala tişkî wihayê Tu jê dizanî tu jê dizanî berê lê Tirkiye û lê rojhilata navîn yani Orta Doğu çûyîna psikolog tiştekî eyîb bû tiştekî şerm bû erê ma tu dîçî psikolog tu dînî yani millet wisa fikirîn ji ber wê jî yani psikolog ji bo wan jîn û keçan li Ewropa baştir e erê li pir ciyan mesela wexta yekî tecavüz xanimekî kir li şina kesên ew ê tecavüzkar sujdar bibînin wan ew xanima zî sujdar dîdîtin wekî gunahkar dîdîtin ji ber wî giraniya problemê jinan pir mezin e di wî aliyê de gerek jin zêdetir navxeda alîkariya bikin belkî baveriya wan bi mêran mê lê ew dikarin zêdetir baveriya xwe bi jinan wênin li bira pir vazîfe dikevî ser milê Kurdên ki ji aîla Müslüman tên nîşan bidin ki ew wiha nafikirin ew dijîvîne van diyaşî dijminê her kesî ne lê pekî ez dixwazim wekî zî bipirsim DAEŞê çima zêdetir Kurdên Yezîdî gire hedef ciyê wan ê stratejîk ya da roluk lîst yan sebebekî din heye çi sebebe heye sebebekî jeopolitîk hebû nimûne Daeş xwest wê mantıqa wê herêmê bikin herêma Musulmanên Sunnî lê êzîdî hebûn Mesîhî hebûn Mesîhî ehlî kitabin yani ji ber ku baweriya wan bê kitapek pirtûkekî pîroz heye li gor Quranê parastina hîmaya wan heye êzîdî pirtûkên wan tûnin nînin hebûn lê hatine şewitandin ji ber wê jî wek ehlî kitap nayên qebûl kirin Daeş karî bû jî Mesîhî re bêje hûn ê cizye bidin me yani cizye tu jî dizanî wek bac e vergî ye em ê we nekujin lê ji ber ku êzîdî ne ehlî kitap bûn wê imkana wan jî tune bû wê derfeta wan jî tune bû Daeş jî xwest ew herêm yani Rojavayê Iraqê Rojhilatê Sûrî bibe welatek bes ji bo tenê ji bo Musulmanên Sunnî ew yek sedeme sedemek din aboriya îxtisadiya pereye hewalekî min heye navî sewsena keçeke jineke 30 saliye heşt cara hatine firotin heşt cara ser Facebook ser WhatsApp wexta di destê Daeş de bû hate firotin Daeş bê sebeba wî gelek para kazanç kir hevalên min hene ji bo paketek cixarê hatine firotin hevalên min din hene ji bo çend hezar dolar hatine firotin yani ji bo Daeş ew ticareteke baş bû DAEŞ gerekçek bi destxistin niha merov wexta alaqayê wî bi ciyê dinê de bi hêzê mezin batine bî nikarî piştokî bi derbexînî pişto yani tabanca vanan tank top her tiş bi destxistin vekirî bû ku sînora Tirkiye zî ji wan re vekirî bû tu dibêjî van devletên derê dorê wan zî DAEŞ motive kirin ji ber ku vanan êrişê bigirin ben ser Kurdên Yezîdî
دلیل اثبات دست مدنینه تونه کو چی دولت به اوای که اشکره پشکریه داعش کرده چی اثبات belge dest مدنینه لی از چوم دوزن داتکه yani mahkeme davayın mahkeme Kopenhagen yani datke Kopenhagen Liverji belge derker belgeyin hukum derker yani bir Türkiye bizim iddianame anji mahkeme kararı yani bir yarın datke divan bir yarda ev hükümdarın daş evin ev mahkumun daş inku hatına mahkum kırın bixwed bijin em çawa ketin Suriye ser Türkiye o ev polisi leşkeri Türkiye çi astenk nebun yani izindan icazedan ku em derbasi hududa sinori Türkiye bubun yani devlet Türkiye riyavan ne girt belaksı bir izinda icazeda ku daş Türkiye vek transit bikarbine Raya transit her transit na az dikarim nubra du sebep hejmart az dikarim sebebi ki dine vi tişte zede bikim mero vekta kültüra kurdan ya antik beri İslam'ı dineri Yezidi Juan Beşeke devra Sasaniyan'da berevi dizani yazata yek Juan vekin veki kesen dere dora xadeyi mezin melekeyi veki xadene vanan beri vanan her yek biserexi xade bune teşkidine çiroki gidine le yekizi hem disan dibinne ba Yezidiyan ne Kürde Sünni ne Kürde Alevi kitabı ki vane piroz sene ye Yezidiyan kitabı vane piroz bi zamanı Kürdiye evte çi mani aliye kültürü aliye zamanda Yezidi Kürden antik temsil dikin tişteki nav Kürde dinedan nemaye naha vekta Kürde meye ki dibejin emje edebiyatı fam dikini der hakkı tarika Kürdan da kitap dinivisinin mesela licik dine despedikin halbuki kitaba Yezidiyan'a ya piroz bi zamanı kurmanciye çend sayfa bizi ev kurmanciye ev numune ki ji edebiyata Kürdiye ve ki velatı dine velatı Avrupa'yı edebiyata xel wan deran dest pedikin kuderi bi zamanı wan atiye nivisanın cara peşin yan cara dine vi dikin parçayık ji tariha xe ji ber wî xastin bir numuneyê antikîzî ji ortê rabikin bo ku Kürt berê İslamê derheqê berê İslamê da tiştek nemînî tişkî bibin nezan ez manekî zî manekî wer ji vî mesele dibînim ji ber wî wan Yezîdî kirin hedef devletan rastî alîkarî kirin ve Kürt gerek biya bizanin van Kurdê Müslüman ki xe alîkariya DAEŞê kirin yan zî li hember Yezidiyan alîkariya DAEŞê kirin rastî wan tiştî pirê xirab kiriye ev weka êşê ye ji bo her kesê ya rast e vekî derheqê vî tişta da evîn gotiye ez kekerê ez vekte nafikirim Kurd bin destan dene erê lê ne ku sedemek ku mirov zimanê xwe jî bir bike lê rast e ev ji bo wî min tiştek negot lê min got yek sebeb ba êrişa li ser Yezidiyan wan karanîna zimanê xwe ye ev wek numunekî antik wan xastin li ortê rabikin wî numuneyê niha rewşa Kurdê Yezîdî çawa ye li Şengalê disan şiva vegeriyan yan
disan vergeriyan ciyexe yenki terkiribun هیچی 7 سال پیشتی فرمانه Arı. به 100,000 ازیدی دی کامپین پنابران ده دیجین نزدیکی دهوکی و باجارندنین کردستانا باشور هنک جی وگریان شنگالی ل باشین مزنن شنگالی هیچی yani دیروشکه پر نباشته yani hatne talan kirin ویران kirin هیچی جنوبه ve çöyle bir inşaat ne bu yani ne hatne ava kirin o henek jivancı çun Avrupa derketin çun Avrupa em dizanin ev Kurdin penaber ku de hududa sinura Belarus u Polonya'da mane henek jivan ezidine bir de geçti Almanya pır ezidi hene باوریا وان بخواه جمون را گوتن باوریا ما ام دخوازن وگرن شنگال وسا گوتن من لی باوریا ما به جیران ما تونه نینه جبر کو وقت داعش هاتو بو هنگ جیران مین مسلمان عرب و مسلمان کرد الیکاریه داعش کن وسا da bijin او جید دیروکا کردستانه da tişteki nu nine de katliama komel kujiya Ermeniya da me disa dit هناك عشيرات كرد أليكاريا دولة ترك لديجي أرمنيا هناك عشيرات كرجي أليكاريا أرمني كرن بتايبتي لهرما ديرسون بكي توجي تزاني هناك كردن علوي أليكاريا أرمني كرن هناك كردن سنيجي أليكاريا أرمني كرن لمردين النمونة هناك كردن علوي جهبو أليكاريا دولة عثماني كرن لديجي أرمني يعني عم نكارن بيجين همي علوي وصنا همي كرد سني وصنا عم نكارن وصا بيجين او جيت تشتكي خلاتها ليه ازدج من نقول باوريا ما بجيران ما تونه جبر بيجي عم نخوازن وگرن شنگاله هناك جوان وصا بيجين ve deme tabi anha şart katliama Ermeniyan o anha da fark kimezine bu belki ve cari otorite Kurdane bu Kürdistan'a başvur Kürt hadi hükümetin gerek jibervi Kürdan zedetir ve alikari jibo veke bekirna Yezidiyan lehember kesen ki mavi van dixazın vek bekin bin pê bikin yazî dixazin qatiyamê bikin xirabî ki mezin ana şwatir vazifeyekî mezin dihustiyê hikûmeta Kurdistana Iraqê da ye ki ew van birînekî hatine vekirin tedavî bikin ji ber ki tedavî bêkirin lazim e berê mejiyê kesê derê dora xe tedavî bikin ew pir mühim e dixazî vekî deraqê bir kitabê da tişkî bibêjî Danimarkayî yan werxuya gerek interese nişanı bir kitabê dan اره کتبو چاپامنیه دانیمارکی yani medyaya Danimarki erê az derketim televizyona Danimarki o çend rojnameyin Danimarki o min basa Portugal vekir اره پر بالاوان kişand o jiber ku o meseleye yani mijara daş de rojava wan de jibu hiji heye le gelek welatın Avrupi nikaşa ve garandına jinu keçin daş heye ama wan vegarinin welatı wa anna wan çıpkın jiber biji yani ketbu rojava wan jiber ku meseleye ke mijara ke aktuela her wamen Portukek nivîsil ser dîroka Kurdistanê ew Kurdistan dîroka Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê û biçek min behsa Kurdî Danimark jî kir kengî hatibûn Danimark û tiştin wisa ew karê min e erê ji bo Kurdê Yezîdî mesela ji bo mintiqa xe ji bo ke bikaribin biparêzin ji bo rojê pêşî çi dixwazin wekî otonomî dixwazin çi di wî aliyê da zî ez bawerim hindik münaqeşeya bûn yan zî gav hatin awitin dê min zêde taqîb nekir ba dikarî bibî wek çi dibêjin bi Tirkî çözüm dibêjin çareserî meselê
اري همي ازدي تشتكي دخوازن او جي امانه يعني امانه يعني اولهي بترجي ملك اري همو ازدي وی تشتكي دخوازن اگر كاريبي اولهي امانه güvenlik بديوان او hazır انصبي وگرن شنگالي ve deme gerek mero jibo wî tiştê alîkariya wan bike evrekariya wan ji bo evrekariya bixe mesul bûn. اري ليش شنگالي çawa bijim cihe şengali bixwe cihekî ne ewlehiye yani çawa bijim yani nêzîkî hududa Sûriyeyê nêzîkî herêmên nêzîkî Musil ku her tim muşkile pirsgirêk têda hebûn lê Musilê û lê ew herêma hududa sînora Sûriyê her tim ew komên tundrewên İslamî wekî Al-Qaide û Daeş her tim bihêz bûn quvvet bûn wekî belkî tê bîra te heft sal berê fermana dawiya Şengalê texîn çêbûbû lê Şengalê 700 êzdî hatibû kuştin ew ferman ji bo êzdî tiştekî nû nîne ji ber wê jî bawerê wan tune van rojê daviyê werxuya disan êrişê Dîaşê li Hember Kurdistanê zêde bû li çend ciyan êrişkirin pêşmerge kuştin hinek hêz dixwazin Dîaşê disan aktive bikin bi dîtina te paş Dîaşê van wekî bûyerê davî kujan hêz mümkün heye ew armanca wan çi ye armanca Daeş ew ku dixwazin xwe îspat bikin dixwazin peyamek bişînin ku em neçûn em nemirin em li wir in em saxin û em dikarin hêrîşê we bikin em tune nebûn em nehatine tek kirin yani piştî 2007 gelek kes gotin ku êdî Daeş xelas bû û xilafeta wan nema û Raqqa û Musul rizgar bû Daeş dixwaze îspat bike ku hêj jî hene ez bawer nakim ku karibin xilafetê jî nû ve çêkin li dikarin çalakiyên terorîstî çêkin û dikin jî her roj dikin her roj leşkerên Iraqê Sûriyê Kurdî dikujin hedefa wan ew e dixwazin bitir endam û alîgir wekîşin xwe dixwazin ji wan re peyamek bişînin ku em nemirin em hêj jî çalakin aktif in erê va cara daviyê wexta êriş Mahmûrê kirin pêşmerge kuştin bala min kişan devletê Misir Ürdün Emirat yekê dinê wan mesela protesto kirin va tiştê hene mahkum kirin tabi mahkumkirina wan tê wî maneyê ki yên ki hember van devletanin ew piştgiriya vî tiştê dikin tu dizanîn navbêna wan kujan devletê de problem heye ew zî xuya dike ew zî wekî nîşan e alaqayê ji bo alaqayê Dêaşê wekî numune ye yani ez ver dibînim ew tabi wexta te van karbaranan kir tu çû Kurdistanê vekî dinê ez baberim pir caran tu diçî Çormêzî ne û do erê ez 1985 hatime dinê çêbûm li Danimark ji 4 saliya xwe de an jî 1 saliya xwe de wek dê û baw min wisa dibîçin heta 28 saliya xwe de pir diçûm Çorumê yani nêzîkî 20 care ez çûm Çorumê ez çûm ji bo ziyaret kirina yani serdana malbata xwe 8 apê min hene dê aliyê bawê min de û gelek axrabayên min yani xizmên min mirovên min dê aliyê diya min de jî heye tê bîra min wexta ez çûm mala bavê xwe yani bapîrê min nawî Bektaş bû ji ber ku em Alawî ne tê bîra min wexta ez çûm mala wî li mala wî ser dîwara wî wêneyê yani resmî Mustafa Kemal Atatürk hebû û
O gotna wî gotna ew gotin hebû ne mutlu Türk'üm diyene. Yani serbilind de yê ku dibêje kêfxweş e yê ku dibêje ez Türk'üm. Ew gotin tu ji min baştir dizanî ez bawerim ji ber ku tu bi xwe li Tirkî ji dayîk bûyî û çûyî dibistana medreseya mekteba Tirkî jî bo me Kurdan ew gotineke pir nijadperest e yani pir çi dibêjin şofinîst e. Ez wî tiştî gelek dibînim di nav Kurdî Çorumê de. Yani asîmîle bûn zimanê xwe jî bir kirin û çawa bijîm xwe nêzîkî dewleta Tirk dibînin. Xwe nêzîkî îdeolojiya resmiya fermiya dewleta Tirk Kemalîzm dibînin. O jî nêzîkî îdeolojiya Atatürk'ün. Gelek ji wan hene navê wan İsmet Kemal'in yani ji ber Kemal Mustafa Kemal Atatürk. Navî bavê min nimûne Kemal e ji ber Atatürk. Alewî jî wekî hûn jî dizanin we nêzîkî Atatürk û Kemalizm didîtin ji ber ku xwestin xwe biparêzin li dijî tirsa şeriyatê û li dijî ew komên dîncî İslamî. û merakdariya wan bi kurdayetî gelek biçûk e yani. Dikarim nêzîkî tune. Li Danimark ez bawerim em 4-5,000 Çorumî ne. Vakası interesant he. Erê 4-5,000 Çorumî ne ji bilî min kesek Kurdî nizan. Yên herî kalıp pîr belkî dizanin. Kalıp pîr. Erê yên ciwan nizanin. Mesela dizanin ev Kurd bûne wî tişê dizanin yan na? Hinek ciwan dibêjin em Kurdin an jî eslî me Kurd e. Eslî me Kurd e. Lê piranî ew dibêjin eslî me Elevî ye ne û? Dibêjin em Tirkin em Elewî ne. Em Tirkin em Elevî ne. Erê. Li Çorumê nav Kurdan da Kurdê Sunî zî hene yan na? Heye. Heye. Lê hejmara wan zêde hene berxuya ye. Na piraniya Kurdên Çorumê Elewî ne. Li Sunî jî hene. Ye Sunî Hanîfî ne û ve Şafî tune mesela. Hanîfî ne ew Kurdê Anatolya navîn normalî Hanîfî ne. Erê. Ez na dixwazim tiştkî derheqê vî Hanîfîtiyê de bidim. Şafîtî yek ba Farsan û ba Kurdan Şafîtî mezhebekî kem ne. Berê hatina Selçukluyan, berê Tirkan Şafîtî li wî mintixeyê bîye. Lê Hanîfîtî girêdaya Abbasiyan bi rêya Tirkan nav Kurdan da zêde dibî. Mero wexta li kitabê kem dinerî nav Kurdan da qala mezheba Hanîfîtiyê naykirin. Yekî zî em dikarinê aşiretan zî takip bikinê, pir aşiret mesela berê Şerê Yavuz û Şah İsmail ew yan Elevî bûne yani rêheq bûne paşê tu dibînî ev vegeriyane ser Hanîfîtiyê. Yek wan rişvan e wan çûne ba Safeviyan şer zî kirine vekidine Canbegî pir yani piraniya Kurdên Anadolya navîn vanekê li hember Osmanî bûn loma zî zaten yan hatine sürgün kirin yan zî mecbûr mane ciyê xe barê xe terk bikin ve demê em dibînê li Diyarbekirê wan daran ji wirê bigire wekî Urfayê li vê giştik yani hejmara Kurdên dijî Osmaniyan zêdetir bîye. Zaten yekekî ba Osmaniyan zî cî girtibû di meseleyê polîtîk da cî digirin. Weka xeletiya Safeviyan zî dibî alî polîtika da. Lê eger topê dest Osmaniyan da tin nebûne ew muhaqqaq rewş cudatir bûna. Kes naxwazî cem kesekê şer anda dike cî bigirî. Niha em dikarinê wî harîta Çorumê carî nîşan bidinê rejî. Wexta em li serê harîta Çorumê dikinê tiştek balam dikişînî. Mesela Laçîn, Kargı, Bayat. Derheqê Bayat da min hinek tiş bîstî bûn lê niha min bîr kiriye. Ew tarîxa de derbas dibî. Laçîn em
navê Laçîn li Qarabağê dibînê li virê hînî berdewam dike vekidinê li Qoşkiriyê beşek ji aşira Qoşkiriyê Laçînê ev wek birayê Qoşkiriyen yê qabileyê dinê tê naskirin li Dêrsimê zî Laçîniyan heye pire înteresan li ciyê dinê navê Laçîn hatiye qedexe kirin lê yên ki derbazı Çorumê dibin li virê navê Laçîn disan bikartînin devletê ve li ortê raneyê kiriye. Vekidinê kargı em dede kargın dibînê ev yek Pîrê Hacı Bektaş Velîd tê naskirin Mardin navê wî li Mardin Derikê derbas dibî vazî nîşan dide yani rêya goça Kurdan. Na sedîda bîst eger merov li hejmar binerî hejmara berê tabi sedîda bîst nüfusa Çorumê ji Kurdan peyda dibû ji wan aşiretekî hene Şex Bizinî, Canbek, Millî, Lek, Terikî, Kavilî yani Gavilî, Bazekî, Rişvan, Pilvan, Drêjan pir gundan bi sedan gundan heye li pêşiya min ew îstatîstîsî hene nav zî hene nav hatine guhertin gavadinê min got bayat sît ji min ra navkî biyanînine derheqê bayat tê de zî vekeye dibêje kurmancê bayat li virê zî gelek gundê Kurdan heye qezayê Çorumê zî li Alacay li Bayatê di Dodurgay İskilipê, Kargı, Laçînê li her derê Kurd hene derwa wî li Çankiriyê derdora wî li Tokatê Amasyayê li wan deran da tê berê de Kurd hene wexta em qala Kurdê Laçîn dikinê mesela ez rast hatim hezar sê sedê heştê li kitaba Bezm-i Rezm da li Sêvazê qala Kurdê Laçîn tê kirin. Yani Kurdê Laçîn berek mümkün e gelek Kurd berê Osmaniyan derbazı vê helabûne em dizanin devra Medyan da piştê Medyan vexta İmparatoriya Medyan tek tê yek ji wan generalê wan bi aşîra Xeba diçe ji Muğlayê bi cî dibe yani nüfusa Kurdan li vî mintika pir kemne dervayê Kurdan yên ki li Anadoluya dijiyan yan Bizansız bûn yan zî işte wekê Hîtitan yani mirasa Hîtitan û yedinan bû varan zî giştik Hind Avrupayî ne li pir înteresant Türk her çixas hejmara wan zêde sedîda dehe zîbî hatiye nüfusa bira asîmîle kiriye ji wan ra gotiye hûn giştî Türk'in evekî Türk'nin Kurdin İranîne nizan çine ev tişta qebûl kirine bêcarê bûne dijminê nîjadê xe meriyê xe yani tişkî wihayê trajîk heye piştê vî înformasyona ez disan dikanim vegerim ser mijarê te çi dît derheqê tarîxa Kurdan da zî nivîsan çi bala te kişand van tiştana muhaqa bala te zî kişand ne do hinek tişt hene ku lê her çar parçeyê Kurdistanê xwe dubare dikin yani xwe tekrar dikin erê nimûne Kurd car care bê navê dînî têne xepandin erê nimûne wexta şerê îstîklalê ya Tirkiyê piştî şerê cîhaniya ya yekem serokê Tirka Atatürk ji Kurdan re got em Tirk û Kurd em her du buran e em her du misilmanin gerek em bibin yek li dijî dijminê hewbeş Mesîhî yani Xristiyan dûre jî komara Tirkiye hate ragihandin dewleta Tirk komara Tirk çi heq neda gelek Kurd çi maf neda gelek Kurd belaks wî zimanê wan hebûna wan çanda wan qedexe kir erê her wiha jî berê şoreşa İslamî ya Îranê jî Ayetullah Xomeyni soz da bu Kurd piştgiriya min bikin ez ê piştî şoreşî piştî hilbîşandina şahî ez ê bitir maf bidim wek Kurdan ez Îranek nû çêkim ji bo hemû gelên Îranî
çi bu? Kurd hatne kuştin. Yani Kurd her tim bi navi İslami hate bikar anin o kapandın. Homeyni jî got bu. Em Kurd û Fars em her du jî Müslüman. Yani tiştek gidin jî em baş dizanin çawa rejima Baxtayê, Tehranê, Şamê û Enqerê her tim li dijî gelî Kurd bû. Li dijî mafin gelî Kurd bûn. Dîsa jî her çar rejim jî car cara piştgirî da an jî îcaze da hinek grûpên partiyên Kurd ne ji ber ku jî Kurda hez dikirin, na ji ber menfaatê xwe, ji ber berjewendiyê xwe. Serokê Partiya Karkerên Kurdistanê Abdullah Öcalan li Şamê ma 19 sal li Şamê ma li dijî rejima Şamê li dijî Tirkiye bikaranî. Mesud û İdris Barzanî li İranê bû. Xomeyni li dijî Saddam Hüseyin bikaranî. Serokê Hizbî Demokratîk Kurdistan İranê Abdurrahman Qasımlu li Bexta maye li paytexta Iraqê Bexta maye Saddam Hüseyin wî li dijî İranê bikaranî. Yani Kurd her tim di dîroka xwe de li dijî hew hatine bikaranîn. Herî. Herî. Rast ev Kurd her Kurd parçebûyîna Kurdistana pir caran tê gotin bi şerê Safeviyan wekî destpêkiriye Osmaniyan bi hevpeymana daviyê ev hatiye statîkî daimî lê wexta em li tarîxê dinêrîne wexta Selçuklu hatin cara pêşin mintiqe navbêhna her du sultanên Selçukiyan da tê payvakirin ji ber wî tê gotin tarîxçi di wî qenaatê de ne mintiqe cara pêşin di navbêhna wan da tên payvakirin. Ma ez dixwazim tişkî bixwînim derheqê wî tiştê de mesela Nizam-ı Mülk kitaba xeya siyasetnamê da derheqê mintiqê da çi dibêjî bi Tirkî gotiye Tirkî zî fam dike ez dikarim vergerinim. Kurdî Mahmut Mesut Turul ve Alparslan'ın yaşadığı günlerde Allah merhamet etsin veziri Selçukluyan bu halka açık bir yerde görünmek ya da büyük bir adamın huzuruna çıkmaya hiçbir Zerdüş, Yahudi ve Rafizi cüret edemezdi. Dibeci dema Mahmut Mesut Turul ve Alparslan da vekta ev dijiyan Rama Xade keski ne dikar ya yek civan Zerdüştiyan Yahudiyan yanzı Rafiziyan xenişan bidin Sultan Ra. Türklerin işlerini yönetenlerin hepsi Ortodoks Hanefi veya Şafii mezheplerine mensup Horasanlı katipler, Barangişti Farsine veya profesyonel memurlardı. Vanzi devlete memur ebun. Iraklı kafirler asla katip ve vergi memuru olarak kabul edilmezdi. Aslında Türkler onları hiçbir zaman görevlendirmezdi. Onlar şunu diyordu. Bu insanlar, Deylemliler Varanzi mesela Zeki tarihçi kitaba Kürdistan tarihi nivsan diye Muhammed Emin Zeki Üvekke Deylemiyan ve Kürt kabul dike dibeci Deylemler ile aynı inançta ve onların destekçisi eğer bir yerde tutunacak olurlarsa bu Türklerin çıkarlarını zedeler ve Müslümanlarda sıkıntı yaratır. Düşmanların aramızda olmaması daha iyi. Sonuç olarak onlar felaketten uzak yaşadılar. Yani Vananten sürgünkirin de Vanan navmeda tınebin. Jibervi zaten peştevi siyaseti her dere vekta Kurdan dibinin sürgün dükün yanzi velat evan parça dükün probleman peyda dükün ve numune teşkidinizi dikarim bidim. Mesela tarihçi Revandi Selçukluyan vekiki jibo Kılıç Arslan, Sultan Kılıç Arslan teşkidi nivisini ve nivisi da Türkiye bükümün başı yazıdısan vek bekim vergenim
Revandi Mekke'deki Kabe'den doğaüstü güçlü bir sesin İmam Abu Hanife'ye, Hanefi okulu Türkler tarafından eksiksiz takip edilecekti konuştuğunu ve Türklerin elinde kılıç kaldığı sürece onun inancının yok olmayacağı sözünü verecekti. Revandi dibi heta ki kılıç da Türkan da bir ve kavan andanabi Baveriyavan andanabi Revandi'nin kendisi dindar bir dekoloji yaratır. Allah'a hamdolsun. O yücedir. İslam'ın savunucuları güçlüdür ve Hanefiliğin takipçileri mutlu ve neşelidir. Arapların, Perslerin, Bizanslıların ve Rusların topraklarında kılıç Türklerin ellerinde ve kılıcın korkusu tüm kalplere sımsıkı yerleşmiştir. Yani millet beji Türkiti nizamçı Mustafa Kemal Türkiti mesele ki kemle demma Selçukluyan da dedibini çahatiye gotun Revandi gotiye şure Türkan, hember Arabı, Farsan, Bizansan, Russan ve hatta ki Türk Livan deran bin evi xenişanlı de nizamçı yani veki dua kiriye veki dua baş dema Osmaniyan da ziva berdevam dibi jiberke Türkiti tişki bi kıymete kadir kıymete lomu Osmani zi nav ordiye da tabi kadir kıymete Osmani zi xebe Türkan ba Asya navin ba girededin piştevi belki demeki falan ihtiyaca van jibo millet edini zede bu loma van den yakader nexistin de evvekta seri zemin dikini zemin gran bere Farsi zedetir bu Arabi navda bu zede hejmara Türki kelimeye peyvin Türki zede dibin evde çi mani civat gran birreya Türkitiye vadıçe de va devletin ama buna devlet evi merhale ki ve çı dibêjin sıçrama mesela milliyetçiliğe de zaten ideoloji olanzi milliyetçiliği bir az bir informasyonu bidim rasti tarih ki vereye le vaqtem sere Kurdandakini devi deme dazet teşki dine xiyadekeri jiber ki yek aşira Şadiyan yani devlet Şadiyan Sultanı Van ji birayê xwe re hers dikevî ew alîkarî Tirkan dike mesela. Aniha zî tu çi dibê ew karakterekî wa heye Bakurdan? Biz dîroka Kurdistan'da em dibînin ew karakter heye yani biz serî sed heye. Erê ez wî dizî bi Tirkî bixwînim Pîko Kürt wa dibêje Kürt Prensi Sadi Bey Ebu Şevk miras anlaşmazlıkları üzerine ailesine olan kızgınlıkla Cibal'ın yağmalanmasında Turul ve Çağrı'nın amcaoğlu İbrahim ile işbirliği yapmıştı. Yani bu Pısma Mekara Hersikevi Alikariya İnal'daki İbrahim İnal'daki evzi yekjus komutanın yani sultanın Türkane Pısmame Turulu çağırıyor. Evet. Ez vî dîroka Kurdî baş nizam ji ber min got bila bezanin vekidini kitaba te da kitaba tarihi da te tu serçi sekin ya yılları ez beşek Pirtuk bixwe 400 rupela yani 400 sayfaya beşe yekem li ser asli Kurdan yani asli wan jî Kûtî rakama wan hejmara wan li dünya çıxase dure beşe duyen Kurdin Türkiye yani Kurdi Bakur dîroka wan tarixa wan ji şerê cîhaniya yekem heta îro dure Kurdi Iraq yani Başûr Kurdi İranî Rojhilat Kurdi Sûrî Rojava Pirsa Kurdî li Danîmark dure jî heypeyvînin min hene li gel Rostam Cihangîrî yek jî endamên Polîtburoya Partiya Demokrata Kurdistana İranê yani Partiya Qasımlo dure heypeyvîna min heye li gel Osman Baydemir şaredarî berî Diyarbekirî Nizamettin Ariç Stranbêj Salî Muslim serokê berî PYD Partiya Yekîtiya Demokratîk Kurdistana Rojava
Sırrı Sakık siyaset medarı Kurd li Bakur du jin û keçin êzidî ku di destê Daeş de bûn hey pêvîn min hene li gel wan ez dibînim hinek pirs hene jî temaşewan شورش بلاد هاده سلاو ji terakek şoreş pirs kiriye gotiye li herema toha ji Kurdên Elevî hene gelo ew ji wek Eleviyan çorumene wî pirsê dike çi dikanî bibêjî dereqî vî tişta da mixabin ez neçûm tokatê lê wekî ez dizanim wekî min bihîst ew jî kurmancên wekî me û Elewîna wekî me erê li vira Londraya yani nas dikim paşnavê wan zî kavî ye mesela ew nizanin bixe Kurdin lê kavî navîkî tarîxî Kurdî ye gavadinê we meqala aşira Çormê kir aşirekî wer li Çormê zî derbas dibî em li mintiqa Tokatê û Amasyayê zêdetir sed sala çarde rast navê Kurdê mezin têne navan da yek Emirî Amasyayê mesela Şad geldi navê wî derbas dibî ew yekê Kurd e werxê ji aşîra Şadiyan e emirtiya Kurdan li werê emirtiya mintiqê dest Şad geldi daye yekê Kurd bi tenê li werê nine li ciyê dinê zî emirtiya Malatyayê zî mesela dest Kurdan daye Şeyx Hesan em ji aşîra Şeyx Hesanan Şeyx Hesan tê di wî devrê da li Malatyayê navê xwe derbas dibî yani pir tişt hene gerek lêkolîn bê kirin dereqê tarîxa Türkan da Kurdan da yê herî mühim Türk van beyligan wek beyligê Türkan nîşan didin Murat ji wan çend tişt dereqê wî da lêkolîn kiribû derwayî wî hinek kesê di nêzî nivîsandibû ji wan sê wek em dizaninê beylig Kurdun derwayî wî zî mesela Kahramanoğulları, Dülkadiroğulları, Kahramanoğulları bi piranî werxuya Kurdin Dülkadiroğulları ji ber Kahramanoğlu her dem li hember Osmanliyan şer dikin ew li bi Ermeniyan ba bi Gürciyan ba yan zî Dülkadir bi Yediran ba îtifaqê dikin cî didin kesenkî li mintiqeyê dinê diçin cî didin Kurdan li menteşeoğulları bawan derbazı vekê dibî Kurd zêdene mixabin Kurd van tiştana nizanin tirsî yani pir derevê teblivî tiştê dikin derev tişkî ninine derev tişkî kem ne em devra Muhammed da Hezretî Muhammed da dizanî ev min şivatir her yekî surekek derdixiste ortê digot ki baş sura ji Muhammed hatiye vî tiştê denî baştir dizanît te dereqê Hezretî Muhammed a zî tişt nivîsandiye ez dibêjim yek kitabê te dereqê wî da ye pirtûkek min heye ser İslam e İslam bigîştî İslam çawa tê fehm kirin gelek şîroveyên İslam hene yani bi Tirkî dibîjin yorum yorumên cuda cuda başka heye yani şîroveyên cuda cuda heye ser İslamê nimune Daeş çawa İslamî bikar fehm dikin nimune Müslümanın bitir çi dibîjin nerm yani ılımlı çawa ew fehm dikin di nav Müslümanan de jî gelek fikrên cuda hene ez û nivîskarekî din em bi hewra wî pirtûkî me bi hewra wî pirtûkî nivîsî li ser İslam yani İslam çawa tê fehm kirin hinek ser navî İslamî millet dikujin mirov dikujin jin û keçin êzidî diravînin hinek jî Müslümanın bitir nerm li dijî wî tiştê disekinin dibîjin ew çê nabe ew li dijî İslam e ew İslamî bi awayekî din bi awayekî nermtir demokratîktir fehm dikin me rêda her du şîroveyên İslamî û ez nikarim bêjim kîjan rast e ji ber ku yê Müslüman nerm dibîjin ez Müslümanê herî rast ezim Müslümanê tundrew yani wekî Daeş dibîjin na Müslümanê herî rast ezim yani me behsa wî tiştî dikin peki mesela yani problem nav Hristiyanitiye da zî tiştê radikal derketin lê
radikalizma Hristiyantiye nabêjî ji ber ku îsa wiha gotiye em jî wiha bibine yan jî wiha kiriye em wiha bikine. Lê nav İslamê de dikarin kesê radikal derkevin wekî Hezretî Muhammed yan jî wekî komutan wexta wî karê xwe kiriye yan jî wekî yöneticî serdarî kiriye dikarin wekî referans bidin. Vî tiştê de çi probleme ye? Yani weka wana pêxembertiyê de çi ferqe ye bi pêxembertiya wan da? İslam di dîroka xwe de her tim bi awayekî siyasî hate bikare anê. Erê. û İslama nerm heye, İslama radikal jî heye. İslama radikal gelek piştgiriya wî heye. Ji ber ku dewlet heye li pişta wan. Dewletek li pişta İslama nerm nîne, tune. Kî li pişta İslama radikal heye? Arabistana Suud heye, yani Suudi Arabistan heye. Qatar heye. Hikûmeta AKP li Tirkî jî pêşgiriya hinek grûpên radikal li Sûriyê kirin. Lê ji aliyê de nimûne ez li Danîmark mizgeftek heye, mizgefta Meryem. Mizgefta Meryem ji aliyê jinan we hate wakirin. Yani jinin Müslüman wî mizgeftê çêkirin, awa kirin, wekirin. Ew mizgefta Meryem nimûne dibije ku divê wekhewî yani eşitlik hebe ji bo yên hewcîns yani homoseksüel. Kî pêşgiriya wan dike? Kîjan dewlet pêşgiriya wan dike? Kesek nake. Ew dixwazin İslameke nerm çêkin. Yên ku dixwazin İslamek radikal çêkin gelek pêşgiriya wan heye. Wekî min ji te re got Suudi Arabistan de Arabistana Suud hikûmeta AKP jî pêşgiriya gelek komên radikalên li Sûriyê kirin. Qatar û nizanim çi. Wekî tu jî dizanî di salên 1990 de dewleta Tirk pêşgiriya Hizbullah kir li dijî PKK. Dûre jî bi awayekî nedirek pêşgiriya Daeş kir li dijî gelê Kurd. Yani ji ber wî pêşgirî ew İslama radikal her tim bihêztir dibe, quvvettir dibe. Erê. Yani em dikarin vî tiştê bibêjin wexta Xrîstiyantî derdikevî weke sistemik teolojik zêdetir sistemik teolojik e. Lê İslam weke projeyekî siyasî derdikevî ortê weke niştiman perveriya Arabiyan yan zî netev perveriya Arabî bihêz dibî zimanê Arabî de peşketina zimanê Arabî de pêşiyaxe. Teolojî zî gora ihtiyaca wî sistema wek hewce dibî sistema siyasî. Ji ber wî İslam nikarî seküler bibî yani nikarî layık bibî nikarî siyaset û wekî ji hev di veqetînî siyaset dîn. İslameke layık heye li Bosna heye. Erê. Li Albanya yani Arnavutluk heye. Erê. Li Azerbaycan jî heye. Li Uzbekistan û Turkmenistan û Kazakistan û Kırgızistan jî heye. Bes li İranê nîne tune. Li Suudi Arabistana Suud û Afganistan tune. Erê. Yani maksada min çi ye İslam jî welat heta welat farq heye. Çawa tê fehm kirin, çawa tê şîrovek kirin. Erê. Li ew welatin ku berê di desthilata komünîst ateîzm bûn wekî Yugoslavya berê, wekî Albanya û Bosna an berê beşek jî İmparatoriya Sovyet ku bi xwe împaratoriyeke ateîst bû wekî Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan, Turkmenistan, Uzbekistan nizanim çi ew sekûlarin layıkin ji ber ku di desthilata komünîzm bûn. Yani ez bawer dikim İslam eger mirov bixwaze dikare bibe layık yani layıkin li Bosna û li wan welatan. Li ji gelek welatên din ne layıkin. Erê dikarî bibî layık lê gerek merew der ji bi tradisyonên
hinek tradisyonan berde vekta meroj vek hareket çi dibêjin nokta hareketê kültüra Suudi Arabiyayê girte pêşiya xe ve deme dibi problem tabi. Le İranê zê wexta Safaviyan da em tişkî dibînî wan zî dubare kirine yani Şah İsmail hem bixe teolog e hem bixe komutan e hem bixe siyasetmedar e sultan e hem bixe veke peygamber e ji peygamber zî zêdetir e dikarî bibî xadê zî xewer dibînî demekî ji ber wî yani siyaset bi teolojiyê ba li wirêzê hatiye girêdayîn belkî veka wan xurttir zîbiye ev îro veke problemek berdewam dike yani ev du tradisyonê cuda cuda hene verxuyaye erê rast e dikarî layık bibî dikarî seküler bibî ve gerek merov fayde sud ji tradisyonê dinê zî bigirî ne oldu erê niha dervayî wî disan du kitabê te dinê hene ne oldu Wisa min pirtûkek li ser dîroka Tirkiye jî nivîsî Tirkiye jî navê pirtûk ji Tirkiye jî Atatürk herta Erdoğan behsa dîroka Tirkiye bi giştî dike ji ragihandina komarê heta îro behsa Elewiyan dikin behsa Kurdan dikin behsa mesela mijara Kıbrıs'ı ew girava Kıbrıs'ı dikin behsa mesela Pursa Ermenî û behsa Yekîtiya Ewropa daxwaza Tirkiye ya endam bûna Yekîtiya Ewropa û behsa wan tiştan dikin peki li Türkiye çawa ev kitaba hatır naskirin yani rojnama tiştik derekê wî da nivîsan rojnamayê Tirkan yan na Tivî pirtûkî behsa rojnamewanin Tirkiye nakim na tu nakê wan kir mesela rojnamayê Tirkan cîdan xeberên derheqê kitabê te na ji ber ku pirtûkên min bi Danîmarkî ne yani ji ber wî lê hinek rojnameyên Tirk heye muxabirên wan yani peyamnerên wan hene li Danîmark nimûne rojnameya Milliyet ku bi xwe rojnameyekî gelek mezin e li Tirkiye peyamnerê wan yani rojnamewanê wan heye li Danîmark yek ji wan behsa pirtûka min li ser Daeş kiribû Milliyetê baş e li derheqê rexneyê te derheqê tarîxa Tirkiye de tiştek nehatin nivîsandin kesî nexwast bi te va röportaj bike ev kitaba te dinê derheqê çi dabû pirtûkek heye dibêjin girtî di Tirk mahkum di Tirkiyeya Erdoğan da yani yên ku di Tirkiyeya Erdoğan da hatine girtin hejmara wan gelek e na zindanan da verxuya cî nemaye min di vî pirtûkî de min li gel pênc Tirk û Kurd heypeyvîn röportaj kiribûn yek ji wan İdil Eser ku berî serokê Amnesty International yani ew rêxistina efû ya nawnetewî şaxa wan li Tirkiye her wiha min heypeyvîn kir li gel Nuriye Gülmen ew mamoste ku ketibû greva birçî bûnê her wiha grup Yorum ew koma muzîkî ya protesto ya Tirkiye min li gel Roger Çaxer jî heypeyvîn kiribû Roger Çaxer yek ji endamên navê wan nayê bîra min li komeke ciwanên Kurd li Tirkiye li Diyarbekirê bû ciwanên welat Parêzên Kurd tiştek bûsa nayê bîra min niha ne çalakin berê pir çalak bûbûn ew hatibû girtin bi hinceta pêşkiriya PKK
لبخوه نپک یعنی او وکی ام حمود زانن رکستناوی رخنه پک جدی که من هی پیوین کر لگلوان همو جی کتبون دست زندان ترکیه زندان ترک ده من بس من لگلوان هی پیوین کر yani Ravşava ve çava çuma hun hat negertin o Arı. Revş çavaya nal zindanan revş çavaya girdiği vakti en girtin disan işkenceye yanına. bir avaya ki sistematik veki beri veki pişti cuntaya kenan evren ne işkence nina ne veki beri tujimin başlı zani le işkence heye ne veki beri ne veki serdema kenan evren جبلوی من وی پرتوکی من 3 سال بری نویسی و 5 سالن از ناچم ترکی جبر ویجی نکارم بیجیم به سری سد روشا ترکیه نه چاویم 5 سالن از بخوای ناچم نکاری بچه yani çiye revşate çiye siyasi نخوازم بچم نکاری yani پیشتی کو پرتوک در کتی بو پرتوکا گرتی ترکیه اردوغان ده سمع پیشتیوی ناوی من در کتبو او لیستا رشا ترکا او ستا راپورو ست ناوین کردی لدان ست ناوین دانیمارک کتبو bir listi اجی یک جوان بوم دوره istihbarata milli ya Danimark yani amdikarın bizim mitat Danimark telefonu men o telefonu man wan sedan kaskır o gotun başlıra kun matching Türkiye merm Türkiye ev baştır elbette ev jime baştır zanın من خاص وکیزی پرسپیکم تا بیر کروی نابینه دا لچورمه بر جونتا هشته لمبر کردان یازی الویان قاتیامی که مزن atı بکرن پشت ماراشی از دبیجم چورم یا دوامین بود تشکیور چورم ماراشی سوازه نها ناوینا وان گلان ناوینا ترکان الویان یازی کردان ترکان نها چوایه چتانه لچورمه در دور چورمه تی زاروکاتی خواده پرچم چورمه خویا بو اشکره بو کو چورم parça bu bajaraki parça bu henek tah bu yani sokak bu jibu sunniyan henek bu jibu alawiyan tişti muhim li çorum Kurd bunu Türk bunu ne bu jbar ku Kurdi alawi xovek alawi didi keçin xoya da alawin tırcı yani alawi li çorum xovek alawi didi ne gotun am Türk'ün am Kurd'un am nizamçı jibu wan tişteki muhim gerin nina نمونه دیامن هر تمجمون را گوتن ایشمه لور هیا لوان تاخین هریمن علوی هنه ام ناچین وان دران جبرک وان دران جی هریما سنیان بود و سنین چورمی پر نزدیکی مهپ بون پارتی نجات پرست ترکا yani او قتلیام 1908 de هجی بیران ملت بود travma çekir bu dinav Alavi usunida. Bavariya wan bi hawran nebun, tu nebun. Tu nebun. Ev travma de nesa nu da çevaye, nesa nu wan tiştana bir tini berdevam dike yan ber başboyuna badiçe çevaye. Bomun tişteki girin nine. Evet. جبر کو لچورم نجیام yani bez betlanin yani tatilin havini de diçum çormi o çent hafte mam ve geriyam danim var. Evet. Le jibo yin mazın jimin master tişteki giringa. Heji ev du grup jihav haznakim. Yani henek alawi yani bu kadar benim dibjin am kaçakwa nadın yeki sunni namuna. Evet. ولازم وصلنا فكرم او جديتنا من الشخصيه بو من تشتي مهم كرد بنا de peki Sünni keçaxet edin Eleviyan yanına le çorme yazıcı yedine او جناد او صدف كرن يعني
از نکارم بیجم همو از نکارم بحث همیان بکم لهنک علوی هنک سنی هنه گردای وان بویرن قومینه و نخوازن کچین خوا بدن هاو لی وصل نافكر ما زدي بيجم تشتي هاري مهم بو من كرد بونا جيجار خوين قوتنا كوي هي دي بيجي باري هر تشتي از كردم اجي وصل فكرم لی ذكرم بيجم برانيه خالكي چورم اللي داني ما وصل نافكر جبوان تشتي هاري مهم علوي بونا لی هر دکارن کچ یازی خورده خب بیانیان باز یوجاندن بدن نه ولو problem نه yani وقتا یکی آلبانی بی آرناووت بی yani یکی Sırp bir yani yeki Çerkez bir problem ne yapıyor? Zede ne yapıyor problem? Jibovanan. نا يعني از هناك علويين دانمارك ناستكم لقال دانماركي زوجين Evet. لی از هناك از يكي ناستكم لألمانيا جي جندمنا كشحوا بطبانجا لخص جبار كوچوبو يكي سني Kuşt yani he? نكوش برينداركر Brindarkır. قول از كشحوا نادم يكي يزيد لجامع علويا توجد زاني كلمة كنا باشا قلنا كنا باشا لديجي سنية يعني أو peş hüküm yani ön yargı heci heye دناو gelek Alawin Kurdin Çormi Le teşki vaz ya mesela ciyek civateke minoriteten jiberke bu karabın bu parezin tedbiri vaz de girin yani. bu sayar Le gerek majorite yekeke praniye ev mettersi em dibinni Türk vitteşe da zedetir bitirsine. Eri o tişteki normal dinav kim netevanda yani kim neteva yani azınlık jiber tecrübeyin vanın diroki tişteki normal dixwazin xwe bu parçın veki tujit dibij. Eri. Naha epey vakta saat nivet epey empeyviyani belki mizi direşkir belki mi kitabete ne xandı bu من ندزانی از چه درقه کتابان دا پرس بکم لوما من تنه تشت دنیزی کرناو وقت در باز بی معلومات دنی بدنی اگر پرسی تماشواران هیه وره درخن میدانی پرس اوه گلو تو پیشنیار آن تبانی و نیازین دنیزج کردان که باش کردی نزانن دخوازن هین بیبن هنه او چنه او بابتی ciheye lehevidarım garibe bersi bede her serkefti bin. Peşniyarete yani Kurdan raçiye evek Kurdi haber nadın teşe dikari bibeji. Peşniyaramın evek bula bu zaman eğer moro bu xwaza dikara. Evet. Eğer insan bu xwaza dikara feri zamanı Kurdi be. Jberko az yani 300 sal beri Kalu bapiri min ji Kurdistan'ı derk etin. 5 sal beri ji hatın Danimark dîsa jî ez fêrî Kurdî bûm. Tevî wan 300 salên surgunî û 5 salên surgunî li Danimark. O wexta ez biçûk bûm diya min ez bi zorî bi darî zorî şandim dibistana Tirkî jî. Wêneyên min resmên min heye dibin wêneyê Atatürk. Ez ji bo Atatürk şiir dixwînim. لدانمارک دبستان ترکی جبر کود دایکامون از به زوری داره دو زوری شانتم ترک دبستان ترکی دی ساجی از بوم کرد از وگریم اصل خوی کرد اگر از دکارم اگر از کارم فعلی کردی بوم هنجی دکارم چاوا گوهی خو بدن موزیکا کردی نها گلک چی دیبجن درسن آنلاین کردی هست زمانی کردی هست سر یوتیوب گوهی خو بدن وان o gerek eğer hun bixwazin zimanê Kurdî fêr bin gerek hun biçin bajarekî Kurdistanê û çend me li wir bijîn an jî çend sal li wir bijîn eğer hun nikarin biçin wan deran ez neçûm li gel penaberên Kurd ku nû hatin Danimark taze hatin Danimark zaman li gel wan derbas bikin li gel wan hun mecburun bes bi kurmancî Kurdî biaxivin ji ber ku ew zimanek din nizanin وسام مرو مجبور به فعل زمان کردی بوده. Yani ödemet evin tetvan her bir şey rastı tane xastım peviste jibo ferbuna zamanı kurdu. Başı rastı.
Yani mesela kessen elevi ravi peşniyardı ki beji zedetir şunak işte kala insaniyet via bakın müm biçin kesekin ihtiyacı van hene peneberin köten ihtiyacı van alikariye ve dikarın baban ba alaka dayının hem dikarın vazife ya dini insani be cive benim hem dikarın zamanı kiziyim beben. Ne oldu? وصايا Yani bekavir ki mero dikar duse çuçkan lehini. أنا وصايا Eri. Ya vekidini kek deniz gotin ete heye te dixwazi tişkî zede bike ناس سپاسيا ودكم سپاسيا چارپل تي في وجناب علي دكتور علي كمال دكم جبوي برنامه تايبت تشتكي gelek baş bu az serkeftin jibo çarpel TV dixwazim. kek deniz ez gelekî kevxweş bûm rastî hatina te peşketina te serbilindîkî mezin tu veke misal ji Kurdan ra veke misal et karekê tu dikê ancak çorumî dikin kesê dinê nikarê bike ji ber wî Erol'u. na şuvatır çorumiyar te çormiye tirsi te xilas kir ji ber wî rastî ez ji bo te jiyana te vekê dixwazim peşketinê çi dibêjin bi Tirkiye em dibêjin başarlar Serkeftin. serkeftinê dixwazim ez ê bir dikim serê serkeftin ji bo jiyana te pêşiyê te hinê xortî hinê rojên baş pêşiya te hene serkeftin gelekî spas dikim ji bo hatina te ji bo kela te Spasya wedikim. terkmeke em disan çend deqan dikarinê sohbet bikinê temaşevanê hêja em gêştinê daviya programê ji bo ku em gudarîkirinê ez gelekî spas dikim ji we bîminin bi xêrê xaşiye heta carekî dinê em carekî dinê disan programekî nû da hevde dibîninê xatirê we Lolo Halilo kurban Diyarbakır Lolo Halilo kurban tukon vakir Lolo bana tukon edemeden onu çekir Halilo yo Halile kızı Lolo te goşten bixwar tastem misli dixwazî Lolo gosterek niye tera çû çima dibozî Halilo yor Lolo Halilo qurba tukon vakir Lolo bana tukone demeden onu çekir Halilo yo Halile kızı Lolo te goşten bixwar tastem misli dixwazî Lolo gosterek niye tera çû çima dibozî Halilo yor